Kirasê bextewariyê. Padşek hebû, hemû derecê xwe da ser bilincî bû. Lew padşe ser kursiya xwe sirehetarî rûniştî, pirçûkirî, melûl, hêrs. Serî wî berda, ax û keserê giran dikişand, cih xwe nedidît. Rojekê gazî wezîrê xwe kir, got, Wezîr, herin pey hekîm min bînin ku ez êdî cih xwe navînim, dilkê min tê biteqe. Hekîm hat ber padşê serkinî gotê da padşayî xweş be, tu xwe digazinî, ku derê te dişe? Padşe got, qet dereke min nayşe. Lê ruhê min tê bêjî binale. Dilê min tê bêjî kevireke giran ser e, bîna min diçike. Padşa gote wezîr qet serê xwe nebirê riyê hekîmê jî nenihêrî gotê de tu gerekê derdê min derman kî. Yanê na ez ê serê te indakim. Hekîm şaş ma çimkî padşa gelek qedrî wî zanibû. Digot çi bûye te padşê padşa çi wisa hatiye guhertinê. Got ez rojek wade didime te, tu gerekî dermanê min bivînî. Hekîm rabû hate mala xwe. Çixa kitêb û kaxizê wî defterê wî hebû. Temam lib bi lib, belç bi belç zivirand. Lê tiştê îsa tune bû nivîsar wekî kîjanî bikaribe hekîmtî derdê padşî bikira. Destê berbangê hekîm curekî fikrek hatê da, rabû lez hate bal padşê. Gote padşê got padşayî xweş be. Min dermanê derdê te dîtiye. Tu gerekê kirasê merivê bextewar xakî wekî tu pak bî. Padşê wê demê qirar kir, gazî wezîrê xwe kir, got wezîro here nav şeherê min, ji ku dixwazî merivek bextewar dest xe, kirasê wî lê bişqitîne bîne sê xwe ve daynim belkî pak dibin. Wezîr rabû çû. Merivê pêşîn wekî hate fikra wî, ev dewletî wî şehrî bû kîjan li pey padşê re dewletî bû. Hat gotê de tu gerekê kirasê xwe ji xwe bişqitînî bidî min, ez bivim bidime padşê, padşê sê xwe ve dayne, belkî pak dibe. Dewletî tenya got dixwazî dasa kirasekî çend hev bidime te lê ez qey ne bextewar im. Wezîr rabû têra çend rojan nav şehra geriya nav gunda. Nêzîkî kê dibû gişka digot em bextewar nînin. Rojekî di rê riya hev dernedixist hat rêya wextê Gundekî de sekinî, dît merivek wê de tê, nêzîk wê dît tarîbar bû, got birê min, got gundê we de heye kesek wekî xwe bextewar texmîn dike. Ev meriva gotê da got zanî wezîr. Got merivek heye her ro berê vara tê ber çem rûdinî bilûrê dixe. Got meqama bilûrê wî esa nav dilê meriva cî dileqîne wekî got ez nikarim bêjim. Her kes kê wekî meqama wî dibê xwe bextewar texmîn dike. Got zarokê me gişk binê meqamê bilûrê wî de xew re diçin. Wezîr gotê de de ka em zû herin, em herin ew meriva kur rûdinê. Ew meriva rex wezîr ket anî ku wekî bilûrvan herû rûdinişt. Dîtin êdî bilûrvan rûnistiye meqamê dixe. Wezîr nêzîk bû got birê min got tu xwe bextewar texmîn dikî? Got erê birê min. Got de ka, ka kirasê xwe xwe bişqitîne ez min bidime patiyê me belkî patiyê me pak dibe. Bilûrvan xwe ker kir. Wezîr got çi serkinî, kirasê xwe xwe bişqitîne. Bilûra kenya gotê de ku kirasê min tune, ez ê bê kiras im. Got ça? Lê tu ça bextewar wekî kirasê te tune? Bilûrvan gotê de ku bextewarî hebûnê de nîne. Her kes ji nava ruhê xwe ve gelekî bextewar be û xwe bextewar dike. Wezîr. Rabû hate ber padşê, gote padşê got padşekî xweş be. Min temamiya erdê te de geriya, kesek xwe bextewar hesab nekir. Tenê merivek bilûrvan bû ber cem lê bilûrê lê dida. Ez nêzîk bûm got ka kirasê xwe bi xwe bişqitîne bide min, gote min got ez ê bê kirasim. Zanî padişahî xweşbevî çi gote min? Wekî bextewarî hebûn û kiras da nîne. Bextewarî nava meriva de ne wekî her kes nava xwe de gelekî xwe bextewar texmîn dike.